Tunîteya hejdehan şêrê li ber mirinê. Dibêjin ku şêrek hebûye. Roj tê nexweş dibe û dikeve li ber halê mirinê. Rojên xwe yên dawî dijî. Bi wê nesaqiya xwe ve dixwaze ji nav şikefta xwe derkeve, were li ber deriyê şikeftê û bêhn û nefeseke paqij hilîne. Heywanên berdest û emirberên wî jî tên û li dorê dicivin. Şêr çiqas dibizire û ber bi neçarbûnê ve diçe, ew heywanên din jî ew qas xwe nêzîkî wî dikin û di nava xwe da jî şa dibin. Dema dibînin ku şêr teqez li ber sekeratê ye û tiştek ji destan nayê, difikirin ku ew dem tam dema tolvekirin û kîndanînê ye. Nêreberazek kêlbên xwe tîj dike û da diberze şêrê bêhal. Paşê gamêşek êrîş dike û wî bi qiloçên xwe birîndar dike. Piştî vê yekê şêr jî li pêş çavên wan dikeve erdê û dikeve li ber mirinê. Ker dibîne ku şêr êdî nikare bilive û çarneçar li erdê dirêj kiriye, ew jî tê û du tirçîkan li nav rûyê şêrî dide. Bi şewata êşêra axîn û xirexireke kûr ji şêrê reben diçe, şêr serî datîne û dimire. Lêbelê hêj ku ruhê xwe tam nedayî, di dilê şêrî de xemgîniyeke wiha çêdibe. Çi heyf ku mêrxasî di hin deman de pir erzan dibe, ku ew jî karê newêrekên beredayî ye.